nakin ciwanên xwe perwerde bikin, ciwan dixwazin ser axekî azad bijîn, êrîşî me kirin. Lê ev ne ji tiştekî tirsîn, ev ji pênûsê lênûsê me tirsiyan, ji topê me tirsiyan, ji volaybolê me tirsiyan, êrîşî me kirin. Lê bila dayik bizanibin, rast e ev heval çûn, ev ciwan çûn, lê wê bi hezaran ciwan hebe. Eger di weke dayikê wan piştê me bin, em ti caran guneh nabin. Em wê dagirkeriyê jî şermezar dikin. Em dibêjin ne zarok be û ne mezin be û ne ti û çi kes bi bereqe bibe, wê her tim li hemberî te bisekine, wê her tim li ber wehşiya te bisekine, li ber hovetiya te bisekine, li ber dagirkeriya te û tank û topê te wê bisekine. Û em dibêjin te her li hevalekî bikuje, te her êrîşî hevalekê bike, wê tola wan meztir bibe. Mê tola wan hilînin, em tola wan li erdê nahêlin û her tim soza me wê berdewam be, her tim soza me wê.